Galeriya Kinc û Bergan a herê binavdeng li Moskow li tenişta meydana sor e. Galeriya Werzên Moskow. Li gel navdartirîn brand û markeyên cîhanê navê bûtîkekî MD jî bala mişteriyên dikişîne. Têda Kinc û Bergên bi brenda dîzayner modelîst Mahmudov Cemal têne pêşkêşkirin. Cemal ciwanekî Kurdê êzdî ye. Li paytexta Gurcistanê Tiflisê jî dayîk bûye. 10 saliya xwe de malbatê wî koça Moskowayê kiriye. Dê û bavê wî nexwestine ku ev bibe dîzayner ji ber ku di nava civaka Kurdî de di rûna kincê jinan nevekê pîşeya mêratê dîtin. Ji bo min têgeştin û hestkirina kultûra Kurdî ne temam e. Ji ber ku ez dê zemîneka Ewropî de mezin bûme, dê û bavê min dixwastin ez bibim parêzer an jî hiqûqzan. Min got nav wan jî qebûl kir. Dîzaynerî di rastiyê de karê mêran e. Hemû dîzaynerên navdar mêrin. Di pêşiya me de tenê dîzaynereka jin ya navdar heye ew jî Coco Chanel e. Lê hemû dîzaynerên din ku bûne efsane mêrin. Cemal xwendina xwe yê bilind li zankoya modelîkirina kincan distîne û paşê brenda xwe diafirîne. Di mawayeke Kurd de wî bala civata modeyê dikişîne ser xwe. Demekî li mala modeyê ya Mîlanê û paşê jî li gel navdartirîn modelîstê Rûs Valentin Yudaşkin kar dike. Dema ku min hêlê zankiyê dixwand, min êdî fam dikir ku ew karekî cidî ye. Lîstikeke cidî ye û tê de diravên mezin dizifirin. Huner tê de cihê duyem digire û ew bê tevayî cîhaneke xapînûk e ji bo civatê. Di rastiyê de her tişt stratîjiya marketîngê ye. Di civata hevçarx de zehmet e ku mirovê hunermend zikê xwe têr bike. Lewma jî ji bo min ev kar di serî de biznis e. Destpêkirina hilberandina berhemên brenda xwe ji bo Cemal asan nebûye. Li îsrara wî êdî encamên xwe dide. Îro bi dehan sterkên sehneyên Rûsyayê brenda MD tercih dikin. Karkirin bi jinan re bi giştî balkê şew, dema ku ew jin navdar be, stêrk be, kar hîn balkêştir dibe. Ji ber ku ew hemû cêhwazin, hemû girtîne, ji ber ku hemû mirovên nasyarin. Lewma divê reftar jî lê gel her yekê ji wan cudatir be. Ji navdarên Kurd min lê gel Zara kar kiriye. Çend caran Zara bi kinc û bergên me derketiye ser sehneyê jî. Ta niha peywendiya me bi hunermendên Kurd re tenê ew e. Ji bo Cemal îro erke herî sereke komkirina profesyonalan e. Da ku bikaribin pêra di hemahengiyê de kar bikin. Lewra tenê şiyana dirûnê pêşbirîna karê wî de têrê nake. Ez ji Misrê me û demeke dirêj bi Cemal re kar dikim. Dema modela pêşîn me bi hev re çêdikir, min êdî fam kir ku Cemal mirovekî hunermend û baş dizane çi dixwaze. Em ji hevdû baş têdigehin. Heta dema ku ez dixwazim tiştekî bêjim, ew êdî fam dike yan jî dema wehê gotina xwe temam nekiriye. Ez êdî fam dikim ew çi model dixwaze. Bêguman, kar li bawî dijwar e, lê balkêşê jî. Dema ku em bi hev re tiştekî çêdikin, ku kesekê din nikare, ez pir kêfxweş dibim. Her tim Cemal tiştekî nû çêdike. Ya herî serekê jî ew e ku Cemal di karê xwe de profesyonel e. Cemal dibêje dema ku mirov hez ji karê xwe nake, an jê bi neçarî bi pêşeyê ne li gor dilê xwe ve mijûl bibe, di jiyanê de berhemdarî wî jî bi kêr nayê. Dema Kurdên me dizanin ku ez Kurd im, êzdî me, ji min re dinivîsin û çabûna xwe hatînin ziman ku ez dîzaynerekî wiha me. Gelek kes ji min re dinivîsîn û dibêjin kurê min jî dixwaz bibe dîzayner. Lê min nehêşt û lewma jî ew niha pê diêşe. Dibêjin kurê min her tim pê mijûl dibû li ser kaxezê dikişand. Lê min berê wî da pîşeyeka din. Ez ji wan re dibêjim şêwekarî bi xwedê ve girêdayî û ev yek tiştekî zikmakî ye û gelekî ne baş e ku ew hewl didin zarokên wiha di destpêka jiyana wan de bizîvirînin û cîhanbîniya wan biguherin. Bêguman ji her dîzaynerê modelîst re pêşandana berhemên xwe gelekî giring e. Lewra koleksiyon ne tenê hejmareke kinc û berg e, belkî kompozisyoneke û peyam û felsefeya wê heye. Lewma jî beriya her defîleyê Cemal felsefeya koleksiyona xwe bi menêjera xwe ve
بهوری گوتمیش دکه. ئەم هەموو پێشانên خۆ بهۆری ئامادە دکن ئامادەکاری شەشمە حتا ساڵەکێ دمێنن جەمال دسەریدە دیزاینا کۆلەکسیۆنێ دکشینە ناوەکی لێ دکە و فەلسەفەیەکی لێ دگونجینە یا گرنگ ئەوە کو دوێ ئەم وێ فەلسەفەیە بگهینن جواتێ لەو ماژی پێشان پرگرینگن ئەم بەشداری دەفیلەیەن بدەهان هەفتیên مۆدایە بوونە و مەسرەفێن پرمەزن لوان دچن ji bo nesandina navê dîzaynerê di nava civakê de ev yek pir pêwîst e. Wekî din gelek stêrk bo defîleyê tên vexwendin û girseya me ya hedefê yan ku müşteriyên me jî têde amade dibin. Lewma jî her beşdariyeka di heftiya modayê de ji bo her dîzaynerî pir giring e û pêre jî sal bi sal nav û dengê wî her ku diçe zêdetir dibe. ایرو تی دفیله لموسکوی بی کلکسیونن جمال دریوه ناچن. دمکی ویلگل هفتیه موده یا مرسدس بنز کار کریه. او چند سالن داویه که او بشتار سرکه موسکو فاشن ویکه که سالانه دو جرانتی انجام دن. لارمانجا سرکه جمال محمودو فتح کرنه پودیومن هری به پرستیجن جهانینه. کمیشه داده روداو موسکو.